Navê wî Mihemed Salih Şêxmûs Ehmed e û tê naskirin bi navê Bavê Felek. Yek ji hunermendê Kurd yê qedirbuha ye û bi hestên netewî hat naskirin. Stran li ser Kurdistanê gotin û pesnê herî xweşik jê re dan. Her wiha di stranê wî de şoreşên Kurdî cih digirtin. Di himêza malbateke welatperwer de di sala 1948 an de li gundê Girbawî yê nêzîkî bajarê Qamişlo ji dayik bû. Mihemed Şêxo ji biçûkaya xwe ve ji hunerê û gotina strana hez dikir û tevlî ku civak bi nerîneke teng li hunerê û gotina strana dinerîn, lê malbata Mihemed Şêxo û bi taybet bavê wî moralê wî gelekî bilind dikir û tim di şevên zivistanê yê dirêj de bi hev re stran digotin û kêf ji xelkê li dora xwe re çêdikirin. Dinya bû bar, xunav hate xar. Dinya bû bar, xunav hate xar. Li ser geya û gul, cejna dost û yar. Li ser geya û gul, cejna dost û yar. Mamê Mihemed Şêxo necar bû û kêfa wî ji muzîkê û stranên Kurdî re dihat û Mihemed Şêxo amûrên muzîkê ji teneka û leka çêdikirin û di demeke pêş de mamê wî tembûrek jê re çêkir û ev tişt bû sedema guhertineke mezin di jiyana wî ya hunerî de. Asta seretayî li gundê Xecokê û asta bingehî li Qamişlo xwend û her wiha di dibistana olî ya li gundê wî oldarî jî dixwend. Di sala 1965 an de êşek di çavê wî de çêbû û kêmbûn di dîtinê de li cem wî çêbû û ji ber zehmetiya jiyana wî ya aborî dev ji xwendina xwe berda û vegeriya gundê xwe da bi malbata xwe re di warê çandiniyê de bixebite. Û ji ber ku malbata wî di warê çandiniyê de kar dikirin, Mihemed Şêxo diçû gelek gunda û di va çûna de û li gundê Xirba Kerema Elî Xelîl Yezîdî û Helîm Hiso nas kirin û bi wan re çû gelek ahinga û fêrî zimanê Kurdî bû û berhemê gelek helbestvanên Kurd xwendin û bi taybet helbestê Cegerxwîn. Ber dilê min pir şîrîn e, wek kulîlka kilm û bîn e. Ber dilê min pir şîrîn e, wek kulîlka kilm û bîn e. Dilê min bûye evîn e, bê te min gazî û kirîn e. Dilê min bûye evîn e, bê te min gazî û kirîn e. Ber dilê min pir şîrîn e, kulîlka kilm û bîn e. Di sala 1970 an de berê xwe da Beyrûtê da muzîkê bixwînê û di wê salê de asteke nû li Kurdistana Başûr dest pê kir û ji bo piştgiriya şoreşa Kurdistana Başûr Komîta Hunera Kurdî li Libnanê. Û bi alîkariya gelek hunermenda wek Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif, Rifat Darî, Îzedîn Temo, Mehmûd Ezîz Şakir, Şêrîn Perwer û Ramadan Nicim Omerî çend ahing û şevên hunerî li dar xistin û di ahinga li hola Sînema Folî di sala 1972 an de û bi beşdarbûna Serokwezîrê Libnanê di wê demê de Saib Selam, Mihemed Şêxo cara yekem hin stranê xwe gotin û piştî wê Radyoya Libnanê ya fermî çend stranê wî weşandin û ji wê demê ve êdî bi navê Mihemed Şêxo hate naskirin û bû endamek di Yekîtiya Hunermendên Libnanê de û gelek hunermendên Libnanî yê navdar nas kirin weke Nesrî Şemseddîn, Feyrûz, Wedî Safî û Asî Rehbanî. Û dema ku şerê navxwe li Libnanê çêbû, vegeriya Sûrî û tîpeke hunerî li bajarokê Rimêlan damezrand, lê hêzên ewlekarî nehiştin ku çalakiyê xwe berdewam bikin. Di sala 1972 an de çû Bexdayê da ahingekî li dar bixê û serdana beşê Kurdî di Radyoya Bexdad de kir û serdana xwe ji vê deverê re dubare kir di sala 1973 an de û hin stranê xwe li Bexdayê tomar kirin û hatine weşandin di Radyoya Bexdad di beşê Kurdî de. Piştî serdana wî ji Bexdayê re gelekî hate naskirin di nav Kurdê Başûrê Kurdistanê de û Televîzyona Kerkûkê bername li ser wî pêşkêş kirin û stranê wî weşandin û di wê demê de hevaltî bi gelek hunermendên Başûrê Kurdistanê re girêdan wek Şemal Saib, Gulbihar, Tehsîn Taha, Mihemed Arif Cizîrî û Îsa Berwarî. Her wiha gelek rewşenbîr jî nas kirin û çend helbestên van helbestvanan jî strandin weke Bedirxan Senedî, Sekvan Ebdilhekîm, Xelef Zêbarî û Mustafa El Etrûşî. Di sala 1974 an de vegeriya Sûrî û yekem berhemê xwe yê hunerî ku li Sûrî tomar kir ya bi navê Gewrê û bi sedema wateya stranê wî yê netewî gelek astengî dît ji aliyê desthilatdariyê Sûrî ve û neçar bû ji welat derket û tevlî hêzên pêşmerga bû. Piştî rêkeftina Cezayir di sala 1975 an de. û şikestina şoreşê bi pêşmerga re berê xwe da Kurdistana Rojhilat û li mueskerê Rebit bi cî bû û tîpeke hunerî ji xort û birîndarên wî mueskerî damezrand û serdana bajarê Mehabad kir û yek ji girîngtirîn berhemê xwe yê bi navê Ay Felek li wir tomar kir. Ay felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çirmsîn Ew çima bextê me hoye em bi dost û bê kesîn Ay felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çirmsîn Ew çima bextê me hoye em bi dost û bê kesîn. Mihemed Şêxo keçek nas kir û xwest ku ew keç bê ya ku wê jiyana xwe pê re berdewam bike û ew keç bi navê Nisrîn Hisên Melek keça yek ji pêşmergeyên Cumhûriya Mihabad û yek ji xwendekarên ku Mihemed Şêxo mamosteyê wê bû. Gelekî ji Nisrîn hez kir û jê re strana xwe ya navdar got ya bi navê Nisrîn. Mihemed Şêxo û Nisrîn zewicîn û çar zarokên wan çêbûn, Felek, Brahîm, Brûsk û yek bi navê Bêkes jiyana xwe ji dest da. Di sala 1983 an de vegeriha Sûrî û li bajarê Qamişlo bi cî bû û tîpeke muzîkê damezrand û dersê muzîkê dan û berhemê xwe yê dawî di sala 1986 an de tomar kir û di sala 1987 an de cihekî taybet bi tomarkirina strana vekir û careke dî hêzên rejîmê bela xwe jê nevekirin û navenda wî bi şima sor girtin û navenda wî bi şima sor girtin ji ber stranê wî yê netewî û nexweşîk pê re çêbû ew birin nexweşxaneya Qamişlo û roja nehê meha sisêya sala 1989 de jiyana xwe ji dest da û cinazeke mezin û bi beşdarbûna bi sedan ji xelkê li bajarê Qamişlo li Hilêliyê bin ax kirin û Mihemed Şêxo çû û bi sedan stranê netewî li şûn xwe hiştin. 21 Adar cejna azadî 21 wê Newroz û şadî 21 Adar cejna azadî 21 wê Newroz û şadî Bi xêr bê bihar Newroz û Adar Xweş dibê bi wan dilê evîndar Bi xêr bê bihar Newroz û Adar Xweş dibê bi wan dilê evîndar Dilê evîndar Dilê evîndar. Keça.